Mijara me yê din jî ev e ku xebatên paqijkirin û vekirina riyên sereke yên ku diçin bajarê Serêkaniyê didomin ji bo ku koçber vegerin. Li gundê Esediyê yê di navbera Zirgan û Serêkaniyê de tîmeke heremî mayînan radike û dibêje ku îhtimala di nava vê hefteyekê de operasyon bi dawî bibe. Nûçegihana me Ebîr Mihemed raporek di vê derbarê de amade kiriye, em bi hev re temaşe bikin. Ev komîtanê tîma paqijkirina mayînan a li gundê Esediyê ye. Beriya ku em nêzî xetên pêşîn ên operasyona paqijkirina mayînan bibin, ew rêzikên ewlehiyê ji me re dixwîne. Te tiştek dît ser rûyê erdê an kal wê dikî. Çêna bi te re jî destê xwe dî. Belkî ew tişta ya xeter be. Wê xeterî ji ser te be û ser hevalê te be. Çêna bi te re jî. Ti kare be, ti kare tenê bang ke va va tiştek li pêşiya min e. Xala dawî ye di navbera herêmên di bin kontrola Qesedê de û çekdarên bi ser Tirkiyê ve. Ev gund di navbera Zirgan û Serêkaniyê de ye. Ji sala 2019 û vir ve bi pevçûnên leşkerî bandor bûye. Di vê heyamê de cûr be cûr teqemenî di nav de mayîn û teqemeniyên destçêkirî hatibûn çandin. Her wiha herêm rastî pevçûnên leşkerî yên dijwar, êrîşên hewayî û topbaranê hatiye ku di encamê de cebilxaneyên neteqiyayî û bermahiyên teqemenî yên şer lê hene. Ji pazdehê Hezîranê ve rê ji mayînan tê paqijkirin da ku xelkên Serêkaniyê bikaribin vegerin malên xwe, ew jî li gor peymana Qesedê û hikûmeta veguhêz a Sûriyê. Di navbera me û tîma paqijkirinê de tenê 100 metro heye. Gav bi gav û hêdî rê kontrol dikin. Rêya ku ji vê tîma herêmî re hatiye diyarkirin 161,000 metro çargoşeyî ne. Ji wan 131,000 hatine paqijkirin. Rêveberê tîmê dibêje ku li gorî dema destnîşankirî hîna 23 roj derfeta wan heye. Lê li gor pratîka wan îhtîmale beriya dema diyarkirî rê bi temamî were paqijkirin. Aras Osê rêveberê operasyonan di navenda çalakiyên li dijî mayînan a parêzgeha Hesekê ji me re dibêje, ku ew vê operasyonê ji nêz ve û bi baldarî dişopînin û hêvî dikin ku di demeke pir nêz de xelkên Serêkaniyê bikaribin vegerin malê xwe. Ji bo vê projeyê ev proje tê naskirin bi Meşrû'ê Serêkaniyê li nav Munezematê Duwelî û kesên ku mayînan radikin. Proje hat danîn li Navenda Niştimanî ya Rakirina Mayînan li bajarê Hesekê. Dîroka di 15 meha şeşa de kesên ku vê projeyê projeyê kar tên ew munezematê duwelî ne, munezematê mehellî ne, îdara kampê Serêkaniyê ne ji bo mersela tensîqê vegera wan e. Saziyê me ne û hêzê me yê hindirîn in û ferîqek ji hêla hikûmeta demkî de hatiye eyarkirin li vê derê li parçakî tenê li parçakî meşrû kar dike. Ji ber ku ev meşrû me kirî sê parçe. Bi rastî heya niha bi seda lixum hatine elgam hatine paqijkirin û hatine teqandin. Mesaheta hatiye paqijkirin 131 metir mireba hatiye paqijkirin. Lê niha jî munezeme karê xwe berdewam dike. Nêzîk wê vî heqlê enam tê de wê xelas kin. Ew raporeke bi şeklekî resmî radikin ji navenda me re, ino va me ev heqil xelas kir û me heqa elgam tê dîtin. Feyja munezeme em wê diwecihînin ciyekî din, ciyekî ewlewî gorî îdara kampa ku dixwazin wir paqij kin ji bo xelkê me ji serê kaniyê vegerin. Operasyon bi koordîneya di navbera Qesedê û hikûmeta veguhêz a Sûriyê de tê birêvebirin. Ji bajarê Til Temir, Zirgan û Dirbêsiyê ve rêxistinên navdewletî û herêmî xebat dikin. Ji aliyê Serêkaniyê ve jî hikûmet xebat dike. Ebîr Muhemed, Nûçe TV, Zirgan. Niha jî ji bo em mijara entegrasyonê ku bi taybet şeş meh e di ser derbas bûye, şeş mehê xwe temam kiriye, wê rojnamevan Ebdulhelîm Silêman bi me re be ji Qamişlo. Belê hûn bi xêr hatin bernameya me. Belê dem baş te re kekê Aras û ji temaşevanan re. Gelek spas em spasiya we dikin ji bo tevlîbûnê. Bi rastî jî mijareke girîng e ev şeş meh di ser xebatên entegrasyonê re derbas bi ku 29 çileyê ev peyman hate îmzakirin şûnde xebatên entegrasyonê kete dewrê di navbera Rojavayê Kurdistanê û hikûmeta Şamê de. Pirsa yekem ez wisa bêjim asta ku gihîştî ev qonaxa dawiyê ya entegrasyonê hûn çawa dibînin erenî ye? Belê bêguman yanî ev vê dema ku derbas bûye ji xwe pêkê de jî yanî dihat payînkirin ku ev. Prose demek baş bistîne yanî wextek jêr hebe. Lê li gorî ku hoqeys sazî hene û hoqeys mend hene û hoqeys mijarê tevlihev hene û herwiha gelek ew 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 em bêjin zirûf û yan jî mercên ê ku bandorê li ser vê proseyê dike gelek gav hatine avêtin wek yanî we jî anî ziman birêz parêzerê Hesekê gotî dor serê 70% ji saziyan yan jî ji entegrasyonê pêş ketî yanî ji xwe min jî wek zanyariyên min taybet hene yanî derdora 60 sazî hene ku tevlî hikûmetê bibin ji wan şêstî nêzîka 45 yanî hema hema dikare bêje bi dawî bûne ji ber ku yanî hin tişt hene tevlihev in yanî yan jî pîjikê wê hene wilo dom dike heta ku bi dawî bibe. Nê belkî kêmî 15 saziyan mane ku entegreya wan temam bibe. Ji aliyê li gorî zanyariyê min ji aliyê rêveberiya xweser yanî hema dikare bêje her tişt nîqaş û pêşkêşkirina em bêjin muqterehata û nîqaşê ê ku jêr lazim hatî pêşkêşkirin. Her wiha bi bi tîma a serokkomar ve jî a ku dişopîne vê meselê ew jî pêr hatî nîqaşkirin. Dimîne ku gelek tişt bi girêdayîne bi wan wezaretên eleqedar in bi van saziya re ku ew biryarên xwe derxîne, teklîfên xwe derxîne ku pê re jî yanî entegrasyon temam dibe bi dawî dibe. Hîna jî hin tişt hene bi dawî nebûne. Min ê jî ew bipirsiyana xalên gotin 70% entegrasyona saziyan çêdibin ew saziyên rêveberiya xweser wek mudiriyet derbasî hikûmeta Şamê dibin bi wezaretên hikûmeta Şamê ve entegrasyonan çêdibe. Xalên ku dibin pirsgirêk di mijara entegrasyonê de hûn wan jî karibin eger agahiyê we hebin. Yanî di warê siyasî de pirsgirêkê mezin nemanî yanî ji ber ku yanî diyar e ku lihevkirinek heye di navbera her du tîma de her du aliyan de yanî û yanî civatên berdewam jî çêdibe di navbera çi tîma a ku girêdayî bi rêveberiya xweser û qesedê ve yan jî tîma a ku bi hikûmetê û serokkomar ve jî yanî ew ew civat tê li darxistin û kar jî tê meşandin û diyar e yanî wek ez çavdêr jî em dibînin ku baweriyek di her du aliyan de heye. Ev yanî tiştê ê ku carna di warê siyasî de yan jî ser wê erdê carna hinek karin tên Yanî diyar xwaneyê ku dixwazin vê entegreyê yanî bi dereng bixîn jî rê li ber bigirin wek berî çend roj ew konê ê got. Ew hinek kon hatibûn vekirin ez ez bawer im dixwazim behsa wê mijarê bikin ji bo temaşevanan jî min xwest bîr bixim. Ew rast e ew û Belkî yanî hin helwestên ê ku carna ser van sosyal medya yan jî yanî hinek hene dixwazin wilo paş bixînin û di baweriya min de jî eger derfet hebe ez ê hebekî ve wek bê şirove bikim ew bi xwe yanî li gorî çavdêriya min ew bi xwe li hemberî hikûmetê tê kirin yanî ne li ne tenê ber qesedê yan jî rêveberiya xweser ya li ber Kurda deverê dike. Gelek kesin hebûn yanî dixwestin ku wan post û mensib bigirtana bi dest wan neketiye. Berî vê hemleya a ku dest pê bikin wan ji xwe dev davêtin rayên hikûmeta demikî çi birêz Ehmed Hîlalî ba ya Ziyad Liayş ba yanî digotin ku ev Kesana ji xelkên xwe kirin û ê me wek eşîr me paşguh kirine. Û di pê re îja berê xwe dan mesela yanî qesedê û û rêveberiya xweser û û te dît ew şert û mercê ku didan pêş digotin Xwedê giravî em dixwazin dewlet yanî seytaraya xwe ser yan hikûmet seytaraya xwe ser parêzgehê bi temamî bisepîne. Wan ji bîr dikir ku yanî ev sazî û mudîriyetên ku tên çêkirin ew ê hikûmetên yanî yanî diyar bû ku mesela entegreyê fêm nekiribû heta ku van helwestan ev helwest distendin. Ji bo wilo yanî ev yek ji ji astengiyan e. Di pê re tên yanî astengiyên baweriya min de astengî. Çavê raya giştî hinek mijaran e jî bi taybet wek mijara YPJ. Dîsa mijarên ku hîna mesela destûra bingehîn heye di vê mijarê de belkî ev demek dirêj bixwe ji bo meseleya Sûrî wisa tê xuyakirin. Lê di van mijara de herî zêde jî ku ev entegrasyon yanî di aliyê qanûnî de wê çawa bi rewşa wê? Yanî di warê eskerî de gelek gav baş hatin avêtin û dikaribê ji hema yanî eger Temam jî lê hîna berdewam e û belkî ber berfirehkirinê bi awayekî ji awayan ve dimîne ew mesela YPJ ji xwe ew jî nîqaş heye yanî li gor agahiyan di navbera her du aliyan de heye. Hinek muqterehat tên yanî nîqaşkirin, hinek pêşniyar hen yanî ka wê rewşa YPJ wê wê çawa bi di hundirê hikûmetê de. Hîna hikûmet wilo rişt di li ser wê yekê ku di girêdayî be bi wezareta navxwe. YPJ jî û qesde dixwaze ku yan yanî sazûmaniyek wê serbixwe hebe yan jî hundirê wezareta bergiriyê de ciyê xwe bigire. Nîqaş di vî alî de hîna tê kirin. Bi dawî ye. Yanî dibe ku belkî di rojên bê de em hinek pêşketina di vê alî de bibînin. Di warê eskerî de û di warê ewlehî de jî yanî baş pêşketin hene. Mebesta min jê hêzên ewlehiya hundirîn yan jî asayîş yanî hîna ev jî berdewam e û gav bi gav jî yanî ev bi bi entegreyê re dimeşe. Çi yanî te dît yanî mesela entegrasyonê bi Ev kesên em bêjin wek esayîş yanî dibe ku li vegerin ciyê xwe çi li Girê Spî, Serêkaniyê, Efrînê be, li wir jî ciyê xwe di nav hêzên ewlehiyê de bigirin. Yanî hîna tişt hene berdewam in yanî tevî ku yanî hatî ragihandin ku ku çûyî serî jî yanî. Ê din di di warekî din de jî heye yanî meseleya bîroqratiyê û rotînê û hin girêdayên bi hikûmeta a a navendî a Şamê ve yanî ew bi xwe dema ku min got yanî ew teklîfê wan dereng dikeve ji ber ku cem wan derengî çêdibe yanî em bêjin çi icraatê wan hene yan jî pêngavên wan hene ji bo çêkirina van întegrekirina van sazî û mudîriyan yan jî hete çêkirina postên nih jî ev jî heyî çêdibe di cîna de ev jî bandora xwe dike li ser derengbûnê yanî hîna ev mesele Nîqaşek wilo berdewam e, girêdayî jî bi hin mijarên dîtir jî yanî meseleyê hebûna Kurda di Sûrî de ka wê çawa be, di meseleyê em bêjin proseya siyasî bi tevayî di hundirê Sûrî de ka berê wê bi ku ve yê, wê Kurd çawa ciyê xwe tê de bigirin. Bêguman gelek post hene tê xwestin ku Kurd jî tê de bin, çi ê wezareta derve be yan jî Yanî em bêjin çi wezaretên ê ê siyadî bin ê serwerî bin ku Kurd gerek cihê xwe tê de bigirin wek wek şirîk yanî di vî welatî de. Yanî ev jî girêdayî bi nîqaşê ve bi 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 demek jêr lazim yanî ne hema wek bê di roj şevekê de wê bi yanî bi dawî bibe û belovacî ew ku kampaniyên ê ku yanî gelek alî dikin ku serê mehê û dawiya mehê gerek bê bête ragihandin ku qesedê xwe fesix bike yan jî rêveberiya xwe ser xwe tune bike yanî ragihîne ku nemayî. Ev di baweriya min de ne waqiî ji ber ku yanî proseyek heyî tê tê meşandin. Kengî bi dawî bibe ji xwe yanî hacet tune yî ji ber kî ku bê ragihandin jî ji ber ku yanî ev rêveberiya xwe ser dibe perçak ji hikûmeta Sûrî û wilo jî yanî di warê leşkerî de dibe perçak ji artêşa Sûrî her wiha asayîş jî perçak ji hêzên navxwe yanî û saziyên dîtir yanî ji bo wilo yanî ew ev proseyek temam e yanî her her aliyên wê gerek bi dawî bibe ji her du aliyan ve.